Artêşa Tirkiye bi bahaneya qedexekirina qaçaxiyê û derbasbûna neorganîz gelek caran derbasî xaka Roj Avayê Kurdistanê bûye. Lê di dema dawî de dest bi desteserkirina zeviyên welatiyan dike û tonêl û dîwaran li ser sînorê di navbera Roj Ava û Bakurê Kurdistanê de ava dike. Li vê barê jêderên Xocehî ji bajarê Girkê legê diyar kirin gojê dawiya sala 2015 ve Artêşa Tirkiye her demekî derbasî gundewarê bajêr dibe û di heyama destwerdana xwe de zeviyên welatiyan dixe bin kontrola xwe de. Piştre dest bi avakirina tonêl û dîwarên sînorî dike û ji bo wê yekê leşkerên Tirkiye neştecîyên gundewarê Girkê legê teror dikin û bi gulleyan êrişî wan dikin. Û ta niha hejmareke sivîlan birîndar kirine. Heman jêderan gotin gota Roja îro Artêşa Tirkiye dora 100 hektaran ji xaka gundewarê Girkê legê desteser kirine û bi sedema wê yekê welatiyên wan gundan nikarin zeviyên xwe biçînin û tê de kar bikin. Her wisa nikarin qezencê ji berhemên xwe bikin. Hêjayî gotinê ye ku Artêşa Tirkiye ne tenê li herêma cezîrê xaka Rojavayê Kurdistanê desteser dike. Lêbelê ew her demekê derbasî gundewarê her du herêmên Kubanê û Efrînê dibe û di heyama destwerdana xwe de tunêl û dîwarên sînorî ava dike.